Dîmenên piştî çêbûna lehiya Berdereş e. Hemî ev xêzane mijûlî pakijkirina malên xwe ne. Kelûpelên navmalê ji tirsa lehiyê birîne ser xanê mala xwe, amêrên karebê jî ji nav çûne. 9 sala cem ayne her du sala cem micemîde û televîzyone û kumbar û mehfîr kin ew yanî tiştê di nav malê jî xir mawadê mawadê jî nemaya yanî xwe tiştek nemaya rastî çunku ez bi xwe em xwe mal nebîn mezin mal nebîn bes biçîkî biçîk bîn ew jî bi xurtî cînarayê qurtar kirî bîre derve. Biçikên me hetê ramabî xelkê direvandî. Kirbîne me pîkemekî û birine malekê me. Wela kurê me li wela vî heve ye biriye wêrê. Sibê de em xirê çûne wê. Welayê em nizanî. Nûke sera de me şiştin. Em nizam kî sotê kiriwe. Xirê enî nav min avê melevanî dikirin. Ke kev bê bilindê sera de nav avê dirêj bû. Sera de min ewe li wêrê kev bê pişt dergeh me xurtî dergeh vekiriye. Ewe ji min cemî deste avê kev bê nizanim. Nevîn deyne şûl 10 rojê dî jî. Kodê sotiye ne sotiye nizanim. Avrêja avangerekan egerê serekî bûye li çêbûna evê lehiyê de ku dehan xêzan tê de zerermend bûyne. Li dema çêbûna vê lehiyê de wan bi tenê şiyaye zarokên xwe rizgar bikin. Vêreş biçe tesk biya. Eger biçek jêre rakirvana xwedê baş bî. Biçek firek teske zor biçek firek kirvana. Erê wala. Xweda efer axirê welatî. Erê wala. Bas aha sê çar malê hey ew biçek xaniyan bilind de negeştiye. Bes evê nizam xirê çoy ev fera. Na na ev cara me car dî xirabtir hemî cara ev ew sala. Na na hemî carek welê hat bes o nebî. Bes ev cara me car dî xirabî. Erê wala. Vê du saydî ne hema yek car xwe bijî şat hate xwarê. Û li vêrê tu zanî teska ev ê serî fera berhendê. Li sinûrê Berdereş li gorî amaran pitirî 100 xaniyan ziyan pê ketine ji ber vê lehiyê û dem bû demî ev amare zêdetir dibin. Çunkî di çend demjimêran de çend caran ev lehiye dubare bû pitirî 70 milîmên baranê barî bûn. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Berdereş.